raya giştî. Seretayî em weke Nûnertiya Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê li Başûrê Kurdistanê hemû gelê me bi hemû pêkhateyên xwe ve pîroz dikin ku li hember êrîşa gewre ya terora DAIŞ'ê serkeftineke dîrokî hat tomarkirin. Di heman demê de bi rêzdarî bejna xwe li hember pakrewanan ditewînin û sersaxiyê ji malbatên şehîdan re û cansaxiyê ji birîndaran re dixwazin. Berxwedana Gurzê Gelan a ku vê carê li bajarê Hesekê encam daye, ji hemû cîhanê re îspat kir ku Hêzên Sûriya Demokratîk bi hemû teşkîlatên xwe ve hêzên ewlekariya hundirîn tevî gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo parastina axa xwe, rûmeta xwe û hemû cîhan duduliyê jiyan nakin û amade ne ku her tiştî giranbuha ji bo parastina destkeftiyên xwe bibexşînin. Êdî ji her kesî re xuya dike ku di bûyerên girtîgeha Hesekê de pîlangeriyeke demdirêj û piralî ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve hatiye birêvebirin. Razîbûna rejîma Sûriyê û Rûsya û hin dewletên navçeyê li ber çavan zelal bû. Amerîka armanca vê pîlana xeternak jî destwerdana Hesekê û bajarên derdorê wê û têkbirina aramiya herêmê ye. Lê belê berxwedaniya ji aliyê HSD û gel ve hatiye nîşandan ev pîlan şikand û careke din cîhan ji terora DAIŞ'ê parast. Weke duh jî Weke ku duh jî hat ragihandin, serçeteyê DAIŞ'ê El Qeredaşî li cihekî di navbera Idlib û Efrînê de ji aliyê Koalîsyona Navdewletî û Hêzên Sûriya Demokratîk ve bi operasyoneke taybet hate kuştin. Cihê ku xwe lê veşartibû di bin serweriya dewleta Tirk û çeteyên wê de bû. Ev jî dide çespandin ku çiqas têkiliya dewleta Tirk bi komên çete û DAIŞ'ê re raste rast e û di îsyana girtîgeha Hesekê de berpirsiyar e. Rêveberiya Xweser her tim daye xuyakirin ku dosya DAIŞ'ê gelek kompleks û xeternak û kêşeyekî girêdayî civaka navnetewî ye û çareserkirina wê ji derfetên Rêveberiya Xweser mezintir e. Ji bo wê jî pêwîstî bi avakirina dadgeheke navdewletî li bakurê li bakur û rojhilatê Sûriyê heye û her dewletek divê endamên DAIŞ'ê yên welatiyên xwe werbigire. Ji ber ku ev pirsgirêkên kûr heya niha nehatine çareserkirin, bûyera li Hesekê rû da. Di heman demê de rêxistina DAIŞ'ê li gelek navçeyên Iraqê û Herêma Kurdistanê jî xurt dibe û aramiya herêmê dixe bin xeteriyê. Li ser vê bingehê em weke Nûnertiya Rêveberiya Xweser li Herêma Kurdistanê bang li raya giştî ya Başûrê Kurdistanê, Hikûmeta Herêmê, Parlamentoya Kurdistan û hemû hêzên siyasî dikin ku bi erk û berpirsyariyên xwe li hember vê kerasetê rabin. Ev e du roj in piraniya partiyên siyasî yên Herêma Kurdistanê, saziyên civaka sivîl, kesayetên rewşenbîr û hiqûqî bi serdana xwe ya nûnertiya me hevxemî, piştgirî û helwesta xwe ya navnetewî helwesta xwe ya netewî ragihandin û dan xuyakirin ku şehîdên berxwedana Gurzê Gelan şehîdên hemû Kurdistan û mirovahiyê ne. Di wê dawiyê di dawiyê de em hemû gelê me yê ku di vê berxwedaniyê de cih girtine, dîsa hêzên HSD, şervanên YPG û YPJ û ewlekariya hundirîn bi rêzdarî silav dikin. Hemû hêzên siyasî û kesayetên di merasîma me de beşdar bûne sipas dikin û soz didin rihê şehîdan tu carî doza wan bernadin. Bimre hêza teror û dagirkeriyê. Bijî berxwedana azadiya gelan, çarê dudiyan 2022 Nûnertiya Rêveberiya Xweser li Herêma Kurdistanê. Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Hesekê!